Em serbest nûçeyan Rûdaw li Qamişloyê li ge ofîsa PYD'ê ye. Peyam ez bawer im mêvanekî te jî heye nûnerê Rêveberiya Xweser li Kendavê. Ez têmê cem te hewl bidin ku em hinek zanyariyan derbarê ew postana û kesayetiyên ku dê wan postana werbigirin bi dest bixînin. Kerem ke peyam. کوردەکاندا هەمیش لە شەقام بابەتی ئەم ڕێکەوتنە نوێیەی نێوان هەسەدە و دیمەشقە وەک دەزانین چونکە دەبێتە قۆناغێکی گۆڕانکاری جێبەجێکردنی بەتایبەت هەموو چاوەکان لەسەرەوەن کە بەیانی چی ڕوودەدات چونکە بڕیارە ئەم لە بەیانی کاژێر شەشی بەیانیەوە ئیتر گۆڕانکارییەکان وردە وردە ببینرێن بەتایبەتی لە سەنتەری شارەکانی حەسەکە و هەروەها قامیشلۆدا جا هەر بۆ ئەمە ئێمە لەگەڵ بەڕێز سیهانۆک دیبۆ کە بەڕێزیان نوێنەری ڕێڤەبەری خۆسەرن لە وڵاتانی کەنداو و خۆشت ئاماژەت پێکرد میوانی منە بە سوپاسەوە لەگەڵ ئەودا مناقەشەیەک لەسەر ئەم ڕێکەوتنە دەکەین و چەند پرسیارێک ئاراستەی جەنابیان دەکەین گەلەک گەلەک سوپاس مامۆستا بۆ دەماتە دەست پێ دەبێت کو پرسیار بکەم یانی ڕێککەوتن ئەو ئیتیفاق کۆ هاتیە چێکرن دەبتە سەردەمێکێ نوو بۆ ڕۆژاڤای کوردستانێ؟ بێگومان ئەv رێکەفتنا هەیی رێکەفتنەکی di şert û mercên taybet de hatine îmzekirin. Di hem hazirî jî û hem jî garantor ne tenê Kurdên Rojavayê Kurdistanê bûn, ne tenê Hesedê bû. Karin bibêjin Amerîka jî hazir e, Fransa jî hazir e û hetanî biraderên me yî Kurdistanî jî hazir Li Başûrî Kurdistanê, li Bakurî Kurdistanê ev rêkeftin bi rastî di demekî pir awarte de hat. Ji bona wê jî edrêsa wê di bin navekî bi rastî navê ku edrêsa ya agirbesta daîmî di navbera hikûmeta demkî û Hesedê de û entegrasyona saziya. Yanî ev pir detêlên wê hene, tefasîlên wê jî bi rastî gelekî wê hene. Lê em karin bibêjin ku em bi hemû tefasîle dest bigirin, gavek hate standin, nagihîjê wê asta ku gorî xewn û xeyalên û hêviyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê, lê em karin bibêjin Gavek hate standin. Gavekî şer'î ye jî. Em karin bibêjin şêwazekî nenavendiya ewlekarî ye, şêwazekî nenavendiya iqtisadî ye û şêwazekî nenavendiya îdarî ye berfire ye. Sibe çi çêdibe? Li Qamişlo û li Hesekê xelk çi dibînin? Çi gorankarî? Tiştê serê tîfaq bûye. Belê peyvendî me gel hevkara me serbest peyam serbest û mêvanê wê ku birêz Siyanok Dîbo bû qutbiye ji ber ku wê navçê pirsgirêka înternetê heye li kantona Cizîrê carek dest vedigerme cem. Hundir û ew derbasî her du navenda dibin. Di bin sîwana ya çarkûşiya ewlehî, murabbaatê emnî, ew derbas dibe, ew bi xwe jî li vir mayînde nînin, li vir mayînde namînin, ew demkî jî, ew jî demkî têne vir ku rol û misyona we li ser em bibêjin entegrasyona saziyên ê Rêveberiya Xweser ta hikûmeta demkî dibe a dewleta Sûrî dibe. Ew hejmarê hêzên ewlehiyên yanî diyar e ku çend in derbasê vir dibin? Me got hejmarekî muheded e, îro mesaheta mezinbûna Cezîrê, kantona Cezîrê yan jî em bibêjin muhafaza Hesekê 28,000 kîlometr çarkûşî ye. 200 hetanî 250 kes derbas dibe ji hêzên ewlehî ê hundir û ê Sûriyeyê derbas dibin ji bo rol û misyonekî muheded ew îşrafê bikin, hevrêziyê bikin ji bona entegrasyona saziya çê bibe. Baş e, ew hêzên bi çekê xwe derbas dibin yaxud wekî îdarê? Xwe yî bi çekê xwe yî ê ê ê sivik. Çekê xwe yî sivik derbas dibin. Baş e mamosta gelek minaqeşat li ser ew navên heye ku we pêşniyaz kirîne bo Dîmeşq bo gelek postan lewana cêgirê bilê wezîra derve, wezîra berevaniyê, wezîra nawxo û parêzgarê Hesekê û cêgirê birêveberê asayîşê Hesekê. Ev navan çi ne we pêşniyaz kirîne bo? Yanî ji ber ku ew rêkeftin ya dehê Azarê sala bihûrî hetanî rêkeftina hejdeyî çileyî paşî 2026 hetanî sî mehê ya çilê paşî bi rastî kete gelek qonaxa de. Lê ji ber ku yanî ew sîraa li vir çêbû li Sûriyeyê û li Rojavayê Kurdistan çêbû parçeke ji sîraekî berfirehtir herêmî ye û navdewletî ye. Ji bo vî rengî jî ev rêkeftin beşên wê wekî em bibêjin ewle, beşên wê ewlewiyatên wê hebûn. Aliyê ewlehî emnî ve me niha dest pê kir. Hinek em bibêjin rol û misyon postên hinek rêveberiya xweser îro ciyê xwe digirin wekî muhafizê Hesekê wekî em bibêjin cîgerê ê yan jî alîgerê ê wezîrê parastinê yanî ev û hê jî bi rastî pir detêl hene pir tefasîl hene heta bigihîjê berleman heta bigihîjê meselê siyasî me me xilas nekiriye bi rastî. Hûn dikarin ew navan aşkira bikin ku ew van navên. Ew ê ew ê di wextê xwe de ê baş bibe di gorî bi rengekî fermî bi rengekî şer'î bi rengekî gorî fermiyeta dewletan yanî ê çê bibe. Ez piçek navan yanî guh lê bûye navê Nûredîn Îsa wekî parêzgar û hatiye belavkirin û û Rêdûr Xelîl wekî cegirê wezîrê navxwe û Çiya Kobanî wekî alîkarî wezîrê berevanî. Ev rast in? Na, navê ê em karin bibêjin birêz Nûredîn Ehmed wekî parêz ê Hesekê ya ew rast e bi rastî û navnê dî jî bi rengekî fermî gorî usûlên wê, usûlên fermiyetê ê gorî wê ê were îlankirin. Baş e, derbarê bilê deriyê sinûrî Semelka û digel firokexaneya balafirgeya Qamişlo hêzên we li wê derê dimînin li. Bi rengekî hevbeş, bi rengekî hevbeş ê ew ê werê rêveberiya va dergeha û balafira Qamişlo. Yanî kesek ji derve nayê wekî xelkê ê. Ava di va ciyê xwe de ê bimînin lê wekî berpirsiyar ê bi rengekî hevbeş bê. Dibêjin ku Semelka, deriyê sinûrê Semelka dihête radestkirin. Ew rast e û hûn li wê derê dimînin û çi dikin? Yanî çawa ew ev deriyê sinûrî pir girîng e bo Rojavaya Kurdistanê. Rast e, ev giring e û giringiya wê ne îro tenê hate xuyakirin, ev 15 sal zê şûn de hate xuyakirin. Ev dergehekî bi rastî bû me ciyê serweriyê, ciyê ew ê ye. Em karin bibêjin ew miletê li wir, ew karmendê li wir ciyê xwe digirin lê hinekî guhertin çêdibin di milê berpirsiyariyê de ne tenê em ê bimînin hinekî jî nûnerên hikûmetê, nûnerên dewletê gorî rêkeftinê çêbûye. Pirsiyareke ji te re bikim yanî gelek xelk bi taybet li vî wez'ê ku çêbû li Rojavaya Kurdistanê ew şer çêbû Gelek rojnamevan, tîmên biyanî, kes li deriyê sinûrî bi rêgepêdana rêveberê xweser hatine nav yanî Rojavaya Kurdistanê. Nû ke ev quwet ku bihête vir ew bi alî yanî li ber vê îtîfaqê muşkîle bi wê bi van xelkan çêdibê yanî ewên ku nû ke li Rojavaya Kurdistanê ne. Ew ê niha li Rojavayê Kurdistanê ne. Yanî ev pir tefasîl in hene bi rastî. Niha ez bawer dikim ê ne rast bê, ê ne saxlem bê ku em nerîna dawî bidin. Lê em karin bibêjin dê rewşên ewerte de bi rastî kesek nikarê rê bigirê li pêşiya meseleyên exlaqî û meseleyên gelerî de. Ê rê li pêşiya wê newê girtin. Em di wê baweriyê de ne. Ger careke dî jî bi vî şêwazî qewimî ku destkeftên Kurdên Rojava û Kurdistaniyê hemû têkevê xeteriyê de em di wê baweriyê de ne belkî hijmar ji wilo bêhtir jî bibe. Pir tefasîlin hene bi rastî em karin em bibêjin demê pêş de ev ê hemû ê werin li ser masa. nîqaş û çareserî jê re hebin. Min gelek pirsyar ji te kir. Axir pirsyara min gelek spas. Yanî kengî bilê şanda kurdî diçino Şamê yanî Gelek nêzîk e. Wefdê kurdî, şanda kurdî ya gorî konferansê 26 Nîsana 2025 di demek nêz de serdana Şamê dike û mafê Kurd û doza kurdî li ser masa diyalogê tê guftûgo dike û em ê gavekî şûn de venegerin bi rastî. Sibê men'a tecewul li vir dihête cebecekirin. Ev bo çi ye? Ew ji bona ew wekî nîzîkbûnekî beşê wê yê ewlehî heye. Berpirsên ewlehiya Rojavayê Kurdistanê ev dîtin gelek cara bi vî rengî nîzîk dibin dema tê tê werê xwestin. Hilbeta pêwîstiya wê heye hetanî bi vî rengî ew dibe. Gelek gelek spas. Spas ji we re jî. Siyanok dî bo ke berêziyan nûnerê rêveberî xweser in li welatanî Kendal. Zor zor spas bo cenabet. Belê Sîma we bilêm ke wek bi guerê û zanyariyanê cenabiyan ke li ser ew rêkewtiney nêwan Hesede û Dîmeşq hikûmetî katî Sûriya ke تاوەکو ئێستا کراوە و بڕیارە بەیانی، هەڵبەت ئەوەی ئەو زانیارانەی کە تاوەکو ئێستا دراون ئەوەیە کە بەیانی لە کاژێر شەشی بەیانیەوە دین لە دیمەشق ببورن لە لێرە لە قامیشلۆ جێبەجێکردن تاوەکو شەشی ئێوارە ئەمەش بۆ ئەوەیە کە ئەو هێزەی وەکو میوانەکەشم ئاماژەی پێ دەکات دەڵێن بە بڵێ ئەرکێکی دیاریکراو و بە چەکی سووکەوە. ئەوان دەیڵێن هەڵبەت میوانەکەم ئەمانە داخلی نێو قامیشلۆ حەسەکە دەبن بە گوێرەی ڕێککەوتنەکان نەک دەوروبەری ئیتر وردەکاری و خاڵەکانی نێو ڕێککەوتنەکە لە بەیانی و دەچێتە بواری جێبەجێکردنەوە ئیتر هەر پێشهاتێکیش هەموو چاوەکان لەسەرەوەن کە بزانین ئەنجامی ئەو ڕێککەوتنە چی دەبێت لێرە لە ڕۆژاوای کوردستان. پەیام گەلەک سپاس دکم بۆ پەیام سەربەست نوچەگیهانا رووداو لە قامشلۆی هەرسە سپاس بۆ مێوانێ وێ برێز سیانوک دیبۆ نونەرێ رێڤەبەریا خوسەر لە کەنداوێ ک لگەل مە بوو.